Doh Komelaya Mafê Mirovan IHD û Weqfa Mafên Mirovan a Tirkiyê TİHV bi boneya Roja Mafê Mirovan a Cîhanî civîneke çapemeniyê li dar xist û bal kişand ser rewşa mafê mirovan li Tirkiyê û diyar kir ku Tirkiye di nava welatên ku mafê mirovan binpê dikin de ye. Ji bo bêhtir zanyarî û şîrovekirin niha parêzer Ferat Boatekin Serokê berê Komeleya Hiqûqzanên Azadîxwaz li Stenbolê bi me re ye. Dem baş mamoste Ferat, tu dibêjî çima rewşa mafê mirovan li Tirkiyê wiha bi şûn ve çûye? Dem baş. Rastî niha li tarîxa Tirkiyê de em dikarin bêjin ki ana rewşa mafê mirovan bi pêkirina mafê mirovan tarîxê tu ew qas neketû paşta yan jî ew qas tarî nebû. Niha vê dawiyê îşte gelek kesên ki muhalîf li îktîdara siyaseta muhalîf yan kesên şaredarên muhalîf, nivîskarên muhalîf dîsan we nûçeyê xwe de bas kir rojnamevanên muhalîf yan jî sanatkarên muhalîf vanan dema ki dengê xwe derdixin dema ki rexneyeke hember siyaseta îktîdar hikûmetê dikin û hember van zext û zor gelek zêde bîne. Tirkiye vê dawiyê taybetî ser jinan, ser zarokan, ser welatiyên derva ê multecî em bêjin biyaniyan gelek zext û zor zêde bûne. Dîsan li girtîgehan gelek nexweş girtiyên nexweş hene û çalakiyên tiştên antîdemokratîk tên ser wan tên meşandin. Alî dîn de ser civatê bi rêya qanûnan hinek rêya dadê dadgehê hinek qanûn derxistin wa qanûna dezenformasyon dibêjin yan qanûna sansûr yani bo vê rêya dixwazin kesên Tirkiyeyê dijîn bira fikr û ramanê xwe serbest nekarin bînin ziman ya jî pêşiya wan qanûn derdixin pêşiya wan bigirin. Kesekî dixwaze alî yani mafê demokratîk kar bîne bimeşe ya jî wek rêya demokratîk derkeve kolanan yani mafê xwe bîne ziman dîsan ewna têne astengkirin. Yani em dikarin bêjin her alî de alî mafê mirovan de Tirkiye gelek paşta ketiye. Baş e hûn wekû em bibêjin rêxistinên mafên mirovan di vê derbarê de çi çi dikarin bikin wekû bersevdan di vê derbarê de? Niha doh me got yanî komeleyên mafên mirovan konferansê rojnamevanî li dar xistin û tê de behsa rewşa Tirkiyê kirin. Lê li ser erdê dikarin çi bikin wekû rêxistinên mafên mirovan? Yani em wek rêxistinên mafên mirovan piranî van binpêkirinên yani neheqiyên ser gelê me dibê ya jî tiştên antîdemokratîk tiştên hember mafê mirovan vanan raport bikin vanan bigirin bin ev yan û rayedera re pêşniyar bikin. Yani vî alî de zaten gelek xebatên me tên meşandin gerek li girtîgehan gerek li derva kesên tên binçavkirin yan jî kesek tên darizandin nivîskareke bi tên darizandin hember wan hema hemiyan em vanan raport dikin û gorî wê alî rayedaran re parvê dikin. Baş e mamoste Ferhat yanî ev li ji bo dema dirêj yanî çi ziyanê dikare bigihîne civaka Tirkiyê ku rengekî ji rengan civaka Tirkiyê civakeke vekirî ye beşek ji pêwendiyên wan rasterast bi Ewropayê re hene dezgehên Ewropî li wê derê kar dikin yanî binpêkirinên mafên mirovan hûn wekû rêxistinên mafên mirovan çawa dibînin wê wê çi ziyanê bo dema dirêj bigihînin civaka Tirkiyê? Yani dema dirêj de niha îro Tirkiye em bêjin van rojan ji meseleyeke ji bo zewacandina zarokek tê nîqaşkirin. Bes tu kes û ser civaka medya, sosyal medya yan cihê dîn de nikariye vê meselê nîqaş bike, rexne bike, ser vê biaxife. Yani vê tiştê ve van kirinan ve dixwazin civatê bêdeng bêlin û hemû muhalîfan kesên cuda, kesên ki wek îktîdar wek ew yê nafikirin wanan hemûyan bêdeng bikin. Tabî va jî tê manayê ki Tirkiye ger wisa biçe ew pêşketinên wî yan tiştê destxistiyê wî jî paş ve biçin û hêdî hêdî aliyekî tarî ve biçe û tu kes nekene fikr û ramana xwe bêje, nekene jiyana xwe azad bijî. Baş e mamoste Ferhat ev tiştên ku hûn behsa vê yekê dikin yanî girêdayî bi partiyeke destnîşankirî ne wekû partiya. AKP ku li ser desthilatê ye yan jî girêdayî bi dezgehên dewletê bi tevahî ye? Rastî piştî çawa hûn zanin 2016 de darbeyek çêbû Tirkiyê û li gel vê darbê hinek qanûn hatin, qanûnên olağanüstü yanî wisa ewî derketin. Van qanûna her çiqas niha rabûne yanî ne asayî rabûne jî dîsan li fîlê ewiyê de tên meşandin. Ji bo vêya em dikarin bêjin ku zext û zor û binpêkirina mafê mirovan zêdetir dema vê îktîdarê de bûye. Elbet siyasetek dewlet berê de jî problem hebû. Niha herek diçe zêde dibe yani îktîdara desthilatiya AKP de elbet zêdetir mafê mirovan tê binpêkirin. Baş e yanî wekû bersiv yanî em dizanin te got jî em hûn van tiştan şermezar dikin hûn dixwazin ku yanî ev binpêkirin ji holê rabin. Lê di nava civakê de, di nava xelkê sivîl de hûn çi bernameyan dikarin pêşkêş bikin wekû rêxistinên mafê mirova ku karibin wê wan dijwariyan hinekî hêsantir bikin, hinekî ji bo yanî ev zehmetiyên binpêkirinan hinekî em bibêjin siviktir bikin di nava civakê de. We ti bernameyên wiha hene wekû rêxistinên mafê mirovan? Em tabî wek rêxistinên mafê mirovan hiqûqnas zêdetir em van binpêkirinan nîşan didin alî siyasetmedaran re wana re rapordan dişînin û dixwazin ewna zêdetir civatê de nav siyasetê de vanan pêşxin. Elbet vî alî de alî qanûn, alî darizandin, alî mehkeme de, alî dadê em jî gor xwe alî parêzertiyê de, dîsan parêzertiya mafê mirovan de em tiştê dest me tê em dikine. Dîsan jî kesên muhalîf, siyasetmedarên muhalîf ya jî partiyên dixwazin Tirkiye bi rêya demokratîk were pêşkirin wana re jî elbette têkiliyê me hene wana re jî em nav danûstandinê de em dixwazin civat bira civatêk azad civateke fikr û ramanê xwe azad bîne ziman ser vê alîkarî û dest piştgiriyê me çêdibine. Belê Ferat Boatekin Serokê Berê Komeleya Hiqûqzanên Azadîxwaz li Stenbolê spas ji bo van agahiyan.